Sûretê Nûr ayeta 12. Gelî temaşevana pirsê wa em ê înşallah lê vegerin. Lê kam vê ayetê jî em bêjin. Sûretê Nûr ayeta 19. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne muheqeq ew kesê ku yuhibbûne dixwazin en teşî'el fahîşetu dixwazin ku fehşayî û çepelî û bêedebî û bêheyayî bela bibe fillezîne amenû di nav wayê ku îman û bawerî anîne. Yanî kesê ku dixwazin ku fehşatiyê, bêheyayiyê, bêedebiyê û çepeliyê bela bikin di nava bawermenda de. Lehum ezabun elîmun. Ji wan re ezabekî bi êş heye fi dunya wel axiretî. Di dunyayê de jî û di axiretê de jî ezabekî bi êş ji wan re heye. Wallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Xuda dizanê, Allah dizanê, win nizanin. Mesela di vê ayetê de Xwedê Teala behsa çi kir? Behsa hejêkirina hejêkirina belabûna fehşatiyê. Yanî yek dixwaze ku fehşa hejê dike. Keyfa wî tê ku fehşatiyê bela bike di nava bawermenda de. Bela bike. Bela wela. Hejêkirin. Em ê li ser vê hejêkirinê sekinin. Ana tu ji kê bipirsê filan kes tu dixwazê ku fehşatî û çepelî û bêheyayî û bêedebî û zina di nava bawermenda de bela bibê. Tu dixwazê yan no? Wê bê naxwazim. Tu ji kê bipirsê? Tu dixwazê ku fehşatî bela bibê di nava bawermenda de? Wê bê na wela naxwazim. Kamê mêzên bê rast a an ne rast a? Tu dawa xwe de rastî bira tu dixwazê ku bela bê an tu naxwazê em ê niha fêm bikin. Ayeta beriya niha me çi got gelî temaşevana? Digo heger bira ya Muhammed ji wan re bêje bira hege hûn hej Allah dikin naxwe bidine pey min. Bidine pey min naxwe Em ê hingî rast in hej Xwedê dikin. Hecêkirina tiştekî nîşana wî çi ye? Hecêkirina Xwedê got til pey Muhammed herê. Hecêkirina fehşatiyê jî Mezê Xwe Teala dibê dixwazin ku fehşatî bela bibê. Ê em ê çawa zanibin ku dixwazê an na? Ê gava li pey wê bimeşê mana ku dixwazê. Çi qab devê xwe bê ez naxwazim jî derewa dike. Divê ez naxwazim fahşatî bela bibe. Ez naxwazim ku zina û fuhûş û çepelî û bêedebî û bêheyayî bela bibe. Divê ez naxwazim. Ê pana tu dibê ez naxwazim û pana tu li pey diçî. Tu li pey diçî, tu li pey wê fahşatiyê, pey wê bêheyayî, bêedebiyê diçî û tu dibê ez naxwazim. Weke yekî ku bê wela ez naxwazim bibime qedirolî û her roj di sinava de ye. Tu sinav namênî, sinavê qedroyê na, mektebên, bê çi şert û şirûtê qedroya na. Rihê xwe standiya. Sekin pê nakeve. Dibê na wala naxwazim me qedrolî. Ê kî got tu naxwazî bê qedrolî. Çima naxwa tu pey va sinava dikevê? Ê hakî tu naxwazî pey bibê qedrolî di naxwa wa sinava neka. Dibê naxwazim ez zengîn bibim. Ê kî got tu naxwazî tu zengîn bibê. Tu dibê nalnozik û besî min e. Ê naxwe ev çi xebata te ya? Ev çi te'ba kêferata ku tu dikê? Ê naxwe tu dixwazê. Êdî tu ji kê pirsê tu dibê ez naxwazim fehşatî bela bê. Ê naxwe ev rûtbûn çi ye? Ev tazîtî çi ye? Ev cil û qiyafetê xeyrî îslamî ev çi ne? Ev dîzî fîlîmî, ev televîzyon, ev program, ev reklamê xeyrî îslamî ev çi ne? Ev govend û reqs û û fehşatî û çepaliya ku di va duyîn salonê de tê kirin, pîrek û zilam di nav hev de wê bireqsin û wan kilam û û gotin û stranê fehş û çepal dibêjin, ev çi ye? Dîzî fîlîmiyekî ku tê de fehşatî nebe û em jî lê seyr nekin ma heye? Nîne. Ha naxwe tu dixwazî ku fehşatî bela bibê. Meze bêheyayî bela bû. Hindo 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 berê heya hebû niha êdî heya rabû. Heya bêheyayî di nav me de bela bû. Êdî ha niha pîrek heta vê dirê vekiriya. Ne ew fehêd dike û ne mêrê wê fehêd dike. Jinik heta vê dirê vekiriya, pora wê vekiriya, makyaj kiriya. Etekê wê di bosta li ser kabokê re binê çengê wê navka wê xuya dike û derdikeve derve û mêrê wê jî pêrê ye. Tu jê pirsê ma tu dixwazê ku fehşatî bela bibe bêheyayî û bêedebî vala bêbê na wala naxwazim. Ê pane vayê til pey diçe. Ê vaya va ev hal û hereketê te fehşatî û bêheyayê bela dike. Beriya niha bi 40 salî ku pîrekek bêhemdî wê desmala wê ser wê ketibana yan milkê wê a hilandîbana mesela pîrekê ma berê ê niha jî ê şêst heftê salî carna li hewşa xwe îşekî dikin. Mesela hiriyê dişon, firaxna dişon, li ber tifikêne xwarinê çêdikin milkê wa hilandiya. Got mêzên zilamekî xerîb, zilamekî da deriya hewşê milkê xwe diberdê. Pîreka ixtiyara ha şêst heftê salî ya. Milkê wê hilandiye îşekî dike. A bi îşekî ve mijûl a. Got bînê zilamek dûre derbas dibe. Mesela heya dike. Ji bo ku ji berê ve ew heya di mîjiyê wê de rûniştiya. Çawa bi çav zilama dike milkê xwe diberdê. Bê hemdî wê desmala wê ser wê ketiye piçekî qirka wê stûyê wê xuya dike a di nav îş de ye îşek û karekî dike ê tu bike nekê desmal hinekî xwe diberdê desmala wê jê deket. Te dît pêjina zilam nehat ha terhiya xwe desmala xwe li serê xwe pêça xwe asê kir. Dawa xwe hildabû hinekî îşekî dike daw hildaya di binê kirasê wê de jî bin kirask heye bin kiraskê wê jî dirêj e û di binê bin kirask de jî terpê heye terpê jî dirêj e lê weke bostekê ji terpiyê wê xuya dike ji bin kiraskê wê xuya dike îşekî dike dimêzêne ku va zilamek tê dawa xwe diberdê yaw pîrê tu dawa xwe neberdê jî ji xwe Nake bin kiraskê te yî dirêj a, terpiyê te yî fereh a. Yanî mesela heya dikê ku terpiyê wê bostekê xuya bike. De êdî ê niha ji wî terpî fêt ji dev jê ber de paqê we heta ser kabokê rût û tazî ne fêt nakin. Singa we heta vê dê li derveyê fêt nakin. Ne ew fêt dikin, ne ew fêt dikin û ne mêrê wa fêt dike. Heya nema. Ava meze bêheyayî û fehşatî û zina di nav milet de, di nav bawermenda de îdî bû normal û bela bû. Ha vanê wilo ezabekî bi êş ji wa re heye di dinyayê de jî û di axîretê de jî. Mesela ev dizî fîlmî. Yaw ev dizî fîlmî Avan dizî fîlmî ya. Ev 40 sal in Evan dîzî fîlmîya di nav me de dileyîzin. Însanê nihayî 40 salî bi wa dîzî fîlmîya mezin bûye. Ê ew dîzî fîlmîyê berê dibê Turk sînema. Li wan dîzî fîlmîya mêzandin, mêzandin, mêzandin neslek li ber wî dîzî fîlmî mezin bû. Aydî em ê niha netîcê dibînin ji wa elimîne wê fehşatiyê, wê çepeliyê, dîzî fîlmekî ku tê de tecawiz nebe, tê de pîreka rût û tazî nebe û çav berdinê de û çawa bikin nîna. Ev nesla niha hemû ji wê li ber wan mezin bû.